Aloztirîn cihê cîhanê aloziyên pêtir bi xwe ve dibîne. Bi xistina xwarê ya balafireke Rûsî ji aliyê Tirkiye ve qeyrana Sûriya û sinûrên evî welatî birî û agir berda peywendiyên nava du welatên bihêzên hevsinûr ku bi baweriya çavdêran rê xweşker dibe ji bo destêwerdana serbaziya pêtir a Rûsya li Sûriya. Siba roja Sêşembiyê balafireke şer ya Rûsya li corê Sîxo ya 24 li firîngeha Hemîm li Laziqiyê bi mebesta encamdana êrişên esmanî geştêk encam da. Lê bi xwe bûye amanca balafirên Tirkiye û kefte xwarê. Sebaretî çarenivîsê balafirvanî jî opozisyona Sûriye ragihand ku yek ji balafirvanan genê xwe ji dest dewekê din jî dest bi ser kiriye. Di hewa geriyanê bi dîv balafirvanan jî de artişa Rûsya du helîkopter ji bo deverê şandine. Yek ji helîkopteran jî hate têşkandin. Serokatiya Tirkiye di beyanamekê de ragihand ku li gor yasayên serbazî balafira Rûsî ji aliyê hêzên esmanî yên Tirkiye ve hatiye têşkandin. Ew jî piştî ku çend carekan li bezandina sinûrê evî welatî haydar kirine. Serokatiya Tirkiye amaje bê çendî kir, xistina xwe rêya balafirê bo dijayetîkirina tu welatekî nîne, belku bi tenê gaveke bo parastina serweriya axa vî welatî. Desteya Serokatiya Artişa Tirkiye jî sebaretî bûyerê beyannameyê belav kir û ragihand, demê pênc xulekan pêtirî 19 caran balafira Rûsî li derbaskirina sinûrê Tirkiye hatiye haydarkirin, lê guh pê nehatiye dan, lê dîfra jariyê du balafirên F-16 yên Tirkiye ve hatiye têşkandin. Piştî bûyerê Wezareta Berevaniya Rûsya di beyannameyekê de ragihand ku balafireke Sîxo ya 24 ya ser pê hêza esmaniya vî welatî li axa Sûriye keftiye xwarê. Wezareta Berevaniya Rûsya amaje bê çendî kir, balafir ku li erdî bi rêya mûşekê hatiye têşkandin, tekîd kiriye ku balafir bi tenê li asmanê Sûriya firiye û asmanê Tirkiye derbas nekiriye. Dîmîtrî Pêskov berdevkê Koçka Serokatiya Rûsya ev bûyere bi tirsinak wesif kir û ragihand, heya demê komkirina zanyariyên temam li ser bûyerê ew nikarin tu tiştekê li dûr vê yekê bêjin. Vladimir Putin yê Serokê Rûsya jî di çarçovê civînekê de gel Şah Abdullayê Duem Padişahê Urdunê sebaretî bûyera xistina xwarê ya balafirê ragihand. Tirkiye li pişt ve xencer li Rûsya daye. Ev kare jî bi alîkarîkirina tîrorê bi nav kir ji ber ku bi axiftina Putin Rûsya li deverê şerê dijî tîrorê dike. Putin got jî beramber têşkandina balafira wan bêdeng nabin û sizayê dijwar dê bi dîv dahêt. Serokê Rûsya ragihand jî çekdarên DAIŞ'ê rêjeyeke zor a pareyê li firotina naftê bi Tirkiye dest dikeve û got ku lê mêje Mosko şandina naftê li jêr destê DAIŞ bo Tirkiye tomar kiriye. Xistina xwarê ya balafira Rûsî ji aliyê Tirkiye ve karvedanên bi lez bi dîv xwe dianî. Mosko seredana wezîrê derveyê welatê xwe bo Tirkiye hilweşand. Hişdarî jî da hewlatên welatê xwe li geştkirina wan bo Tirkiye û du geştên şerî yên Rûsya jêkê gerûya Cenaq ya qelaya Tirkiye berev deryaya Marmar birin, bêyî ku arasteya çûna wan bête destnîşankirin. Di beramber jî de Recep Tayyip Erdogan Serekê Komarê Tirkiye jî daxwaza civîna bilez ya Civata Ewlekariya Netewî ya welatê xwe kir. Hikûmeta Tirkiye jî daxwaza rêniştina neasayî ya NATO kir û biryara jî bo vê mebestê NATO bicive. Hevdem li ser bûyerê hikûmeta Tirkiye nameyek arastî Netewên Hevgirtî û Civata Ewlekariyê jî ya Navdewletî kiriye. Li ser daxwaza Tirkiye jî Serokê Rûsya ragihand ku Tirkiye dixwaze rêkxirawa NATO di berjewendiya xwe de bikar bîne.